Qatar mestirîn fesad îna di nav bisilmana de. Qatar mestirîn bêexlaqî îna di nav bisilmana de. Qatar mestirîn îsraf û tebzîr îna di nav bisilmana de. 200 milyar dolar xelkê Iraqê hemî feqîr in û mestirîn dewleta feqîr vê gavê seranserî alemê gelek cara behsê Iraqê tête kirin. Heta xelkekê nevê seredana Iraqê bike ji ber feqîriya wê. Eger ew parê Qeter serf kirî li Mondiyalê bête wezekirin ser xelkê Iraqê bi zengîn û feqîr ve her êkî xaniyek û seyarek û mesrefê wî yê salekê. Xêre kirî Qeterê. Gelekê teyn heta gelek daî, gelek mala medhê wê dikin. Eve ew e evê eqlê xwe nedene şûlî. Dê berê xwe bidenê boçî heram e êk dê bêt mala me boçî heram e. Ew ê le'bê dikin. Dê berê xwe dê keşful ewre la'ib nîv rîs e. Berê xwe bidênê şortê dipêy ewretê wî derdikevît. Çunkî di ser çoka de hemî pêxemberî got aleyhî selatû selam ewret e. Dê berê xwe bidê muşecî'yê têne wêrê nîza û xîlaf û şerê çêdibin. Muşecî'yê têne wêrê dirîs in. Îxtîlata kiç û kuraya çêdibît. Qumara li ser çêdibît pareyê didanin û qumara eslî jî ka li ser ku sera kesê ye. Îden bi hemî canibê di kesil alem bi hemî caniba ve heram e û çênabê tu dîfaê jî ji heta ji ferîqeka bisilman bike heta beramberî kafira bît. Siûdiye kete ber Arjentîn keyfa heta daîyet bisilmana hat. Ku Siûdiye fayde bû. Siûdiye çi de fayde bû? Siûdiye pitir nivêj kirin, Siûdiye pitir xêr kirin, pitir taet kir. Ma çêdibît birayê te qumarçî bît, fayde bît ser kafirekî tu bêjî siheta birayê min xweş ne siheta her duka nexweş. Her du xisaretê di axiretê ne. Fayde ew e wê li wêrê fayde bît.